Elhamdülillahi Rabbil alemin, esselatu vesselam alel murselin vel aqibetu lil muttaqin. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha haqqa tuqatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Berê xwe bidê sîreta Nebî Yûnis. Nebî Yûnis wekî Xuday gote hela ehlê Neynewa xelkê Neynewa pêşda ji me bon bo gote pêxemberatiyê bo wan kir got ya Rebbil Alemîn ew miletekî pîs in wellahî ez neşim çîdî bo wan xwe mandî kem. Ez çûm. Hindî Xuda Cibrîl hinare pêş gotê bibîne min tu hinare bo miletê got ez nakem. Ço siwarî keştiyê bû. Wekî siwarî keştiyê bû keştî seravinti bû. Xelkê got, Barê di me giran in, hesta centê xwe havêtine avê de. Dîsa ji he keştî welê kir, gote tevî hindek nefera bavêne tê de. Hestan qur'e kirin, ka ê kê dê havêne ewê diyê de? Kê dê havêne avê de? Hindek bêjin heft car, hindek car 11 car navê Nebî Yûnusê hate derê. Ewan he got, ew pêxemberê Xwedê ye, ew mirovekî baş e, nabî ew ê bavênê. Nebî Yunus zanî mesela û çi hesta xwe havête behrê. Wekî xwe havête behrê, hût li wê rê bê Xwedayê emir pê kir hûte Nebî Yunus qû da. Li Nebî Yunus were demire. Paşê xwe hate we ne nemiriye. Xuda dibêjî tebareke we teala kane fî zulumat. Di tarîkayiya şevê Tarîkayiya binê behrê tarîkayiya nav zikê hûti. Kane fî zulumat. Berê xwe dê nav zikê hûti, dê bilind bî, dê newî bî, nav awê, dê hê, dê çî. Miro du sê loqa lê re serê berê tê te xarî gêşt bî. Ewe nav behrê hûtê tê tu çî. Xwe yanî nav zikê hûti birayne. Otêlek niye ya qesrek niye. Bes teweqû bikin kabrayê di nav zikê hûti de tekbîra we çi ye? Hesta Nebî Yûnisê got ya Rebbî dê sto lê re xilas bim. Nav zikê hûti de li binê behrê dê sto hête derê. Hesta çi kir? Tobe kir. Qale La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel-zalimin. Ya Rabbi Xuda çi xetayê te nebûn. Çi xeletê te nebûn ya Rabbil Alemin. Bes emin xedir li xwe kir. Te xedir li min nekir. Te zulm li min nekir, min zulm li xwe kir. Xudayê çi cewab lê dawa? Ti lew lem yekun minel musebbihîn. Lew lem yekun minel musebbihîn lelebise fî betnihi îlâ yewmin yeb'ethûn. Eger li bûyî Nebî Yûnis li wirê tesbîh nekirba û li be min neparaba û tobe nekirba nav zigê hewti da hêlma we heta roja qiyametê. Ey birayê musulmanê xoşewîst, ezîz û delal, kengî bela bi ser te hatiye te hewarê Xwedê nekiribî Xwedê di hewara te nehatiye. Na wala ege de milkê te heram bît, xana te heram bît, zikê te heram bît, Xwedê Xwedê berê xwe nade te desta. Kengî eciziyet bo te hatiye te hewara Xwedê kiribî hewara te nehatibî. Kengî nexweşiyek bo te peya bûye tu neçûye te hewarî Xwedê nekiribî nexweşiya te Xwedê bo te çênekiriye wa. Wê baş bizanin. Wê baş bizanin. Hîç dixtorek, hîç dermanek nexweşiya min û te çênaketewe îlla bi îznî. Îlla ege Xwedê îznê nede. Nexweşî çênekira ya Rebbil Alemîn ez têk nexweş im. Xwe we bixîne. Ege çûye dixtorî jî bêje ya Rebbil Alemîn dê min filan dixtor e. Xudaya tu asan key ew derdê min peyda ket. Xudaya tu asan key ew dermanê ku dete min bibîte sebebê siheta min. Bes em dê çîne hemû dinyayê bes naçîne nik Rebbil Alemin. Hizar wasta dê keyn. Bes çi cewasteyê Xwedê nake. Birayê min, ewwel car Xwedê bike wasta. Daimen tobekar be. Kelîma îstixfarê sedewê te bî daimen. Estexfirullahel azîm ve etûbû îleyhî Estexfirullahel azîme ve etûbû îleyhî Estexfirullahel azîme ve etûbû îleyhî. Ya Rabbî Xwedaya her gunahekî me kir bî bi tarîkayiya şevê ya bi ronakayiya rojê. Ya Rabbil Alemîn em peşîman î. Ya Rabbî Xwedaya tu tobê me qebûl key. Xwedaya her gunahekî em bi pêya bo çobên ya bi desti me kir bî. Ya Rabbil Alemîn em peşîman în ya Allah. Ya Allah tu tobê me qebûl key. Ya Rabbî Xwedaya ew ê nexweş e tu şîfayê bidê. Ya Rabbî Xwedaya ew ê eciziyek heye tu eciziya û bo li beyn bike xweşî. Ya Rabbî Xwedaya ew ê piçûk nîne tu piçûka bidê. Ya Rabbî Xwedaya ew ê her şolekê dike tu rizqê û helal ke ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî Xwedaya tu zurriyeta me salih ke. Ya Rabbî Xwedaya tu jin û kiçêd me bi hicab bike ya Allah. Ya Rabbil Alemîn hîvîdar im li wir mala te li cêy ho mimbarek. Ew kesêd ku lêre rûniştî geme jî û ge heme musulmana ya Rabbil Alemîn. Tu wan bê sual û cewab bibe ya behişt. Ya Rabbî Xwedaya tu bikê xatira gewre û ezameta xwe ya Allah. Ya Allah xoştirîn roj yan şew jiyana me ewwel şew û roja qebir bît ya Rabbil Alemin. İnna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima ve akimus salat. Piştî baba rast. Werin nîvekî kurim. Cehe Cehe cehe. Çe xwe kiçke kena. Rahmeta Xwedê me gungo hemiya bî. Sıvır, sıvır. Allahu Ekber.